Çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD bi planek rêbazkirî di kuştin û revandina çalakvan û siyasetmedarên Kurda de li Rojavayê Kurdistanê û binpêkirina xewna kesayetiya Kurdî û hizrawiya netewî de berdewam e. Di roja nehê vê mehê de endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya û her wiha serokê xwecihiya Enekesê li bajarê Qamişlo Mehsin Tahir ji aliyê çekdarên PYD baskêpekekê li Kurdistana Sûriyê ve hat revandin li gel jimarek ji hevalên wî di emîndariya giştî ya Enekesê de. Ev kiryarên PYD tên di çarçoveya siyasetên PYD yên li dijî gelê Kurd û xewna wî ya netewî de. Siyasetmedarê Kurd Mehsin Tahir di sala 1968 de jidayîk bûye û bixwe xelkê gundê Mele Merzê yê bi ser bajarê Dêrikê ve ye û bavê 4 zarokan e. Derçûyê kulîca perwerdê ye û li ser heyama 25 salan karê mamostahiyê kiriye paşî ji aliyê rejima Elbeez ve hatiye dorxistin ji karê perwerdê ji bo çalakiyên wî yê siyasî. Di destpêka salên heştiya de dest bi karê siyasî kiriye û dihata naskirin bi helwîstên wî yê netewî û kurdawarî û hijêkerê rêbaza Berzaniyê Nemir bû. Di çarê meha pêncan sala 2014-yan de di Kongirê Yekîtiya Çar Partiyên Kurdî de ji bo posta pîlotbîroa Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya hatiye hilbijartin. Niha jî serokê xwecihiya Enekesê li bajarê Qamişloyê. Mehsin Tahir tê naskirin bi kesayetiya xwe ya aram û rehet û guhdar û karibû di nava civakê û hevalên xwe de cihek xwe yê taybet û heskirî ava bike.